Halatê me laşmaniya bi rastî ro bi ro pirtir dibe wek dibêjin. Wek min got berê nazihîn ba me gelkî pir bûn. Ez Hêvîn Mîrza, ez ji bajarê Amûdiyê me, ez ser beşê laşmaniya disekinim. Ez îlaca wê dikim. Îlaca wê him mewdiî heye him edelî heye. Mewdiî em derziyê li piskê dixin derdora wê. Edelî jî em gor weznê em cer'a xwe didin. Taban nexweşê me berê wek dibê lehd û çarşem bûn me derzî li wan dixistin. Ev usbu'ê du car bû. An ji xeyrî nexweşê nih taban ana nexweşê nih yewmî yewmî tên. Ji ber ku bajar mezin bûye û mistenqeat heye û wek dibê nazih gelek li cem me çêbûne. Yanî ana haliyen em li dewam in. Ana nexweş vê sibê çar halê nih ji min hatin. Zehmetiyê me yanî dermanê me kêm e bi rastî. Em dermanê xwe ana wek dibêjin hema wek dibê em em hêdî hêdî xerc dikin em ji bo nexweşê xwe pê xelas bikin. Haliyen ana teqrîben yanî teqrîben heftê nexweş li ba min in. Her nexweşik min jî ez meh û sibûekê pêv dimînim. Dermanê me berê minezema mînîtor heta 10 sala ji me diqedimand ana dermanê me tune yî bi rastî. Yanî derman seydeliyata tê kirîn alim jî feqîr in. Em dixwazin wek dibê alîkar bin ê ku bixwaze derman ji me re bişîne. Bi rastî me berê xwe nedayî kesî ji ber ku hinek derman heye ez ana îlacê dikim wek dibê kafî ji van nexweşiyê min xelas be. Ew bi xwe di seydeliyata tê firotin. Berê minezema mînîtor ji me re diqedima. Halatê me laşmaniya bi rastî ro bi ro pirtir dibe wek dibêjin. Wek min got berê nazihîn ba me gelkî pir bûn. Ev nazihînê Efrînê wan hatin nexweşê me hîn pirtir bûn. Û ana wek dibê pêşketî yanî her rutûbet çêdibû nexweş pirtir dibin. Haliyen yanî ê yew me ne meselen çar nexweş tê, sê nexweş tê, du nexweş tê wek min got yanî her nexweşik jî meh û usbu'ekê em îlacê dikin. Giş rehet dibin hemdullah û giş şîfayê ez didim wan. Taban meh û usbu'ekê piştî meh û usbu'ekê ez 15 roja îstîrahê didim wan dîsa ez bên min vegerin ez lê dinerim. Ya şîfayê didim wan ya ez korsekî didim wan. Taban ew korsê diduwa jî elhamdulillah ez nakim du car yanî rehet dibin. Ew jê re dibêjin unsa zibabet reml ew bi xwe di nav mistenqeatê gemarê di nav heywana çêdibe cê heywana bilexes li gunda. Ledxe çêdibe taban ana gelek tên cem me dibê mu'dî ye ne mu'dî ye. Di riya mêşê di mu'dî ye. Yanî ew bi xwe neşata vê mêşê jî ji mixrib heta mêja sibeha tenê dineşite. Ew bi xwe û mêşa hanê bi ro tune ye. Bi Xwedê em sebebê heta niha em nizanin bi çima yê bê girtin. A di dua jî em rastî naxwazin bê girtin ji ber ku nexweş pir in. Yanî ev nexweşana wê çilo bikin yanî wek dibê îlac ji wan re divê, derman ji wan re divê. Yanî miqatebûn ji wan re divê. Welleh ez dengê xwe digînim heme minezemata heme yanî wek dibê bela neyê girtin ji bo wek ji bo nexweşan dibêjin.